Derbarê belavkirina stranên nû yên Kurdî stranbêjê Rojavayê Kurdistanê Newres vîdeostrana Evînê belav kir. Kuştariyê tarîtir evînê Dijroniyê ronîtir evînê. Derhîneriya vê klîpê Ciwan Zoom encam daye û karê dabeşkirina muzîkê Rênas Kurdex berhev kiriye. Newres xelkê bajarê Efrînê ye û niha li Ewropa dijî tevayê karên xwe ji wir birêve dibe. Kuştariyê tarîtir evînê.